Nîqaşatê îro berfire bûn, yanî kesayetên qederbuha û giranbuha partên siyasî hazir bûn, nûnerên civaka sivîl, em bêjin rewşenbîr hazir bûn. Êdî bi rastî nîqaş ser meselê demcê û girîngiya dehê Adarê ya peymana dehê Adarê ji bo rewşekê Sûrî nih em karibin vejîn bikin. Ya esas em çawa bigên diyalogek neştimanî ser asta Sûrî-Sûrî û çawa bendê yekem ji Îtîfaqiya dehê Adarê gava ku dibêje gerek pêkhatiyên Sûrî bi tevayî muşareke bikin di em bêjin di merhela nû de di Sûrî de. Ya din meselê demcê, meselên Reqa, meselên Dêrê, meselên me herêmên din wê çawa demcek baş bê kirin ser esasekî rengekî teşarukî ne esasekî insîhar yanî wek hinek dibêjin na. Em dibêjin nerînê me zelal in, em dibêjin demic em jî pêre ne, bi xaka Sûrî re ne, em bi yekîtiya xaka Sûrî re ne, ser esasekî gê hemû pêkhatî muşarik bin di Sûriyekî nû de, gê karibin gavekî baş bêjin yanî gê ji bo pêşeroja Sûrî bi giştî pêkhatiyên Sûrî tev tê de muşarik bin. Bi rastî yanî em bêjin danûstandin ser vî esasî tên kirin û wê ne civîna dawî be. Ez bawer im wê hîn nedwadên din jî hebin, herêmên din jî ji bo gem bigihên nerînekî baş ê zelal ser asta Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî. Ez bawer im yanî êdî mişkile ne mesela Şamê tenê ye, ne mişkila Sûriya tenê ye bi rastî mudaxilatên duwelî hene. Ew mudaxilatên duwelî hazir in û tekîd dikin ser vê peymanê. Û du dem bêjin yanî gava dema dawî gava Ehmed Şer'e da xuyakirin got ku çi îtîfaqiya Gemrîkî û Tirk û Qesede û hikûmeta Şamê tê di ser emze kiribe ma tu yê bi cî were. Êdî tê wê maneyê bi rastî ergehîkê dide in û her kes hazir e vê peymanê bi cî bîne. Lakin meseleyê demcê, meseleyên kayê çawa bibe, bi rastî ev danûstandin pir jêr divê û demekê jî dixwazî.